Serbestberdan û azadkirina van kesan ku heta yên ku tometbar in bi terorê û digel DAIŞ'ê bûyne behs dikin ku li aliyê din gazinda ENKS'ê bi taybet jî li ser wê yekê ye çima endam û alîgirên wan nayêne azadkirin di vî demî de li ser lêborîna giştî vê mijarê zêdetir gel Muaz Yûsif endamê nivîsîngeha yasayî ya ENKS'ê ji Qamişlo ve em behs dikîn. Berêz Muaz gelek spas ku hûn gel me dane girtina endamên kese yên ENKS'ê bi taybetî jî ku hemî girêdayî mijarên siyasî ne ne tiştekê yasayî ye. Heta nûke jimara wan a çend e li ber destê we ji aliyê yasayî ve bi taybetî jî piştî vê lêborîna giştî çi bersivek li ser azadkirina wan jî heye yan jî ew dê her girtî bimînin? Belê, şêweyê girtina hevalên ENKS û partiyên ENKS û heta kesên ser xwe jî çalakê sivîl hene. Rastî rengê girtina wan ne rengê yasayî ye ji ber em nizanin çi alî ev kes girtine û ti tohmet bi rastî nedane rûyê va kes yani ev kes hatine girtin bi rengê revandin bi rastî yani. Ne bi rengê yasayî yani heta em zanibin çi alî ew girtine û çi tohmeta va kesan e. Baş e. Carê ez ji aliyê yasayî ve em behs bikîn. Madem ev mijara lêborîna giştî hatiye li pêş ya rêveberiya xweser, endamên DAIŞ'ê yên ku heta bi terorê jî tometbar in ser wextê xwe hatine girtin, têne azad kirin. Nerîna we weke ENKS'ê ji aliyê yasayî ve bi taybet jî li ser vê lêborîna giştî çi ye? Kêmasiyên wê, mafê rêveberiya xweser ser azadkirina wan kesa? Ha yanî çi çi rêveberîk bê çi dewletek bê meselê lêbûrina giştî alavekî yasayî baş e yanî heger tu istiqrar ke di nav civatkê de tu weke dibêjê cîbicî bike di hêmenî û aştiyê di nav civatkê de peyde bike gelkî baş e yanî dora lêbûrinê heye lê Bi vî rengî û bi navê lêborîna giştî ev yanî di nava di kevana de ev ne lêborîneke giştî ye. Ev lêborîneke taybet e belkî ser daxwaza hozne hozên ereb e devera Reqayê û Dêrê belkî ev ev lêborîn bi cîbicî bû. Em nikarin bibêjin ev navê lêborîna giştî ye yanî di warê yasayî de ez dibêjim ne siyasî. Eger lêborîna giştî nebe ji aliyê yasayî ve çi tiştek e, çi karek e, boçî di vî demî de rêveberiya xwe ser biryareke hosat de û girtiyên siyasî jî li cemê hene bêdengiyê li ser tel bijêre? Bi rastî em em li vir mijar ji ber yasayî em nedixwest ez belkî siyasî tev li carna yasa û siyaset tev li hev e. Ne ez behsê aliyê yasayî bikim meselen hîn bêjin razîbûna Belê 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 ez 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 dixwazim bêjim ez dixwazim bêjim ev rengê vê lêborînê ne Ne yasayî ye û ne rewa ye. Çima? Ji ber tu li vir razîbûna beşekî tenê tu dixwazî. Razîbûna deverekê dixwazî, razîbûna hosna tu dixwazî, belkî tu dixwazî weke dibêje istiqrar ku li wê mantiqê çêbikî. Lê heger rengê yasayî bane, gerek lêborîn giştî bane û di serî de Lêborîn heger taybet bin heger giştî bin ji kesê siyasî re, kesê xwedî nerîn re. Heger tu weke dibêjê tu weke tu li çi digerê, tu li aştiyê digerê, tu li istiqrarkê digerê nav civakê de, weke dibêjê tu cebha xwe hundir û xurttir bikî, gerek lêborîn berî her kesî kesê siyasî xwedî nerînê cuda wal xwe bikirê. Ne kesê tomatbar bi meselê terorê, meselê ticareta mewadê hişbir, ber bi rastî vî rengî yanî suretkî ne rewa dê, suretkî ne dirist dê. Min li destpêkê behsa jimarê kir çunkî karê we bi taybetî ji aliyê yasayî ve renge têkilî vê mijarê gelek zêde be di nava ENKS'ê de. Çend kes in ku evên heta nûke malbatên wan a gilî li ser rêveberiya xweser hey Ji aliyê yasayî ve dî tomarên yasayî hebin ku girtî bin, çarnivîsa wan ne diyar be, yan jî heta eger agahî li ser hebin rewşa wan a xirab be di nava zîndanên rêveberiya xweser de. Bi rastî ti agahî. Rêveberiya Xweser yan ev aliyê ku ew girtine ti agahî nedane, ti xeber nedane kes û karên ve girtiye. Heta niha em nizanin çi alî ew desteser kirine, çi alî ew revandine. Bi rastî ev ne girtinka yasayî ye yanî. Girtina yasayî çi ye? Ew xwe bide xuyakirin ez filan cihet im, ez filan alî me, ez asayîş im, ez îstixbarat im. Ev tohmeta tê em te digirin li cem me wek bêje lêpirsînek heye, tehqîqek heye. Ne vî rengî xelk hatiye girtin bi rastî. Û bahwer bike jimar ji ber hingî wek bêje xelk tê girtin bê bê tohmet jî yanî. Belkî hinek kêm hatine berdan. Jimar halê hazir belkî wek bê jimar ne di bala min de ye lê tev belgekirî ye yanî jimar îro ê ê dema borî. Yanî dor bîste heta niha li cem tîne û xelkê wa ne aliyê siyasî ne kes û karê wan nizan ev kes ku girtîne û rewşa wa çi ye. Madem belgekirî ne li dev we girtina wan a bi hincetên bêbinema ji aliyê dam û dezgehên ser bi rêveberiya xwe ser ve li navçeyê. Çi karek ji aliyê yasayî ve heta nûke hatiye kirin? Çi di nava navçeyê de çi jî ji derve? Belê, belê, belê. Na meselê çi çi wek bêjê em bêjin întihakat çêdibin, zêdegavî çêdibin. Ekîd aliyê navdewletî wek rêxistinên navdewletî ê mafên mirovan ew wek bêjê ev jimara girtiya bi nav bi dema ku hatine girtin, bi çi şêweyî, bi çi rengî ev tev Digihê va va kesê navdewletî va aliyê navdewletî ev wek wek erkek yasayî em em tev bi rastî pê pê me'nîn in ev ev kar bibe yanî ev dibe yanî ew heme aliyê navdewletî wek munezemat wek dewlet wek tehalfa duwel yan ha li deverê me ew tev wek bêje ev lîste digihine wan. Dawî pirsyar eger bi kurtî bersivan bê. Piştî vê lêborîna giştî hiç peywendiyek we aliyên peywendîdar kiriye bo çi yê we jî nayêne berdan? Ev bi rastî belkî ev bêhtir ji qiyada siyasî ev pirs were girtin. Ti ti agahî ti malumat bi rastî cem nîne. Nuka çi têkilî hene eger bi rêveberiyê be yan dervê wê be ez nizanim bi rastî. Mebesta min çunkî hîn endamê nivîsîngeha yasayî ne ku ji aliyê yasayî ve tê encamdan. Giştî be ne. Gelek spas. Belê. Gelek spas berêz Muaz Yusuf endamê nivîsîngeha yasayî ya ENKS ji Qamişlo di gel me de bûn. Gelek spas bû.